سلاوین زانیاری لوا تماشاوان بیف تیوی ریبر هبون بوارای د برنامه زانیار دا به ناو خو یکیتیا گشتی نویسکار و روزنامه‌وان کرد سوری و به ناو هفکار خو نویسکار عبدالباقی حسینی ام بخیر هات نواد کن میوان خلق ما ایشک سیاستمدار کرد فؤاد اوننه د فلکه که دا آنددمه که دا که هولدانن پرکرنا دنگن آزاد گلک دبن ناو سیاستمدار و نویسکار کرد فؤاد اونن برز دبه یک جوان کسین هانی یین زارزاری دکن جبو بکرنا بدینن گرتی بزوره آخافتن لسر کشه ین جیبیر بوی آن هاتنه پاشگاه کرن دو قرزی کنتاری دا جدیروک و سیاسته برز فؤاد اونان آکو لستانبول هاتو بو گرتن جبر بلاوو کنوی به دربار کنکوژیا روبوسکی و هر وها سیاست دولتا ترک لکردستان به مرجن برچاف کرنا داد وری هاتو بو درخستن جبو جاره کدن در باسی آسیمانا پیف بده پیف و پرس و بروبونه دوه هف پیوینه دا امی حول بدن تی که من جیهانا برز فؤاد اونان تاکو ام سدمن وان هلوستن ین گرتی ناس بکن و چما بهتر دا آخر البحثا وکنمونه بهتر کیشه یا ترکرنا ارمنیان دکه دمه که کو گلت بیدنگی و مندالا کرن لسرفه کیشه یا دیدن و ام حول بدن جه هن برسب وارگرند درباره نریناوی جراوشا کردی و آزادی سیاسی و رامانی دل ترکیه برز فؤاد اونان تو بخیر هاتی ارندار به مالاوای لطه و خباتکارم پیف تیویه دکم سلاب و دخواز سرکفتن سرخوبون خوازن کردستان هره بله مابستا همجی هر وها سپاسدارن که خوشن که تا اری کرد به خواندنه برز فؤاد دست که تو چاوا دنرخینی روشن گرتناتی داوی تو دید به بردوام بونه که جره بازا دولت جبو بدن کرنا دنگن کردی اندیشبر yani gırtının mı, kuştunun mı, ili buyet işteki asayi. Devlet Türk'a hebuna kwe li ser tenebuna welat û milletê me ava kiriye. Dema tu bertek nîşan didî tu rastaqîniya welat û milletê xwe diparîzî, Devleta Türk'a veya ji bona xwe wek tehdîdek dibînî. Bu ve asayî bi hezaran bi dehezaran Kurdistanî ji ber tenê gotina ez Kurdim welatê min Kurdistanê di zindana de bi salên dûr dirêj mane. Bona xwe nikarim tişkî bêjim nemînî min evana. Devlet karê xwe dike, em jî karê xwe dikin. Heta ku ev dewlet li Kurdistanê dagirker be, ev bûyerna ew ê biqewmin. Rojek berî rojek divên Kurdistanê hewl bidin van dewletê dagirker ji welatê xwe biqeşitînin. Dewletekê ke hebûna xwe li ser tinebûna te ava kiribe, çareserî ku tu vê dewletê ji welatê xwe derexe. Heta ku vê dewletê tu ji welatê xwe dernexe, zulm û zordariya vê dewletê dê bidome. Evana yani girtinê me tê asayîne bo me. بله تا گلک جارال سر درباره کنکوژیا روبوسکی تا نویساندی چما باورید باوریت دا از کنکوژی بخوا دولت حتی راده که مترسیدار دیگه Konkujiya Roboski peyamek li Sevaya Kurdistanê bû ji aliyê dewleta dagirker ve. Bi dehan xortên ku tenê ticaret dikirin di navêna Başûr û Bakurê Kurdistanê de.
tuwer bifekire ku hin mirov bi cîranê xwe re, bi hemwelatiyê xwe re, bi mirovên xwe re ticaretekê dikin, alverekê dikin. Dewleta Tirk evana wek qaçaxçî bi nav kirin. Halbuki esas qaçaxçî ev dewlet bi xwe ye. Di navbêna Duhokê û Roboskî de qaçaxî çê nabe. Her du jî navçeyên Kurdistanê ne. Her du alî jî mirovê hevin, ji milletekî ne, gelekî ji eşîrekê ne. Alvera navbêna wan de ne qaçax. Yê qaçax hebûna dewleta Tirka li wê derê ye. û bêk tu sedemek ku qetliamik werçê bikin li holê tu nebû jî ji bo çavtirsandinê, ji bo bêjin em qebûl nakin hinvan sînorina ji holê rakin, xwestin peyamekê bidin. Dûre di raya giştî ya Kurdistanê re û heya li dinyê dema bertek nîşandan, îcar kirin histiyê hevdû, saliyê kirin histiyê işte cemaeta Fethullah, halbuki biryar dabûn hişê dewletê bû, peyamek rasterast li her du parçeyê Kurdistanê bû, ji bona wê giringiya wê hebû. Mixabin ew doz jî ji aliyê qaşoyê ku li vê dozê xwedî diketin hatin firotin, dokümentê serast neşandin dadgehê navdewletî, doz hîn dewam e. Aliyê hukukî bona min ne giring e, aliyê siyasî bona min giring e. Peyamê bi vî rengî dibe hafiza me de tim zindî bimîne. Ne vakayek adliye, ne vakayek adiyeyê yani. Peyamê siyasî ne vana. Rastara çimere diben ku ev sînorina medanî ne vê der, hûn nikanin va sînorina ji holê rakin. Giringiya wê bo min ew e ya Roboskî. Belê. Di belavbûkên xwe de tu gelekî rehnî didî ser qirkirina Ermenî. Bi rengekî diyar, aşkere. Çi tiştê dihêle ku tu rûniyê bidî bêtir ser qirkirina Ermeniyan weke siyasetmedarekî Kurd? Çima bêtir rehnî didî vê kêşeyê? Rastî ez zêde giringiya qasîk tuqal dikin nadimê. Lê wexta ku tê rojevê em derheq wê de dibêjin, pirsgirêk di salên yani dema şerê cîhanê yekem de û dûr di salên 1919-23 de dewleta Tirka nakokiyê di navbêna Ermena û Kurda de ji aliyê xwe de bikar anîne. Niha nameyê Mustafa Kemal heye ji Kazım Karabekirî re dişîne, di vê dema tu bi beg û şêx û axayê Kurda re dipeyîve, tim mijara Ermenan derxe holê. Karesata 1915 ji aliyê dewleta Osmanî de ki wê çavê dewleta Osmanî birêve dibirin İttihat Terakî bû, jenosaydek li Ermena kirine, vê dewletê ew jenosayd kiriye. Lê li hember raya giştî ya ji derve Awropa li Amerîka, gelek car dewleta Tirk failê vê jenosîdê Kurdan nîşan didin. Yani dibin esas me biryara koçberkirina wan dabûn, eşîrê Kurda Ermenî qetil kirine. Dixwazin evî sûcê dîjî mirovatiyê têkin stûkura Kurda. Halbuki failê vê jenosaydê dewleta Osmanî ye. Tiştekî balkêşî ew e niha dewleta Ermenistanê û dewleta Tirkiye di mesela Kurdistanê de kêm zêde weke hev difikirin. Demê ku em behsa wan dikin bo şuura dîrokê em zindî bikin em behs dikin.
Di şerê tamam hin kêşe di navêna Ermena û Kurda de hene. Kêşeyê axê heye. Cêk em jêr dibên Bakur Rojavayê Kurdistanê netewperwenên Ermeniya jêr dibên Ermeniya Rojava kêşe di nav va her du civatna de hene nekitine. Daviya sed sala 19 bi hevkariya Rusa û İngilîza Ermenan xwestin li vê de dewletek ava bikin. Fakat di pevçûnê Ermena û Kurdan de jenosîd dernakeve. Jenosayd karê dewletan e, karekî modern e. Ji bona ku tu ji alîkî riber ji te jenosayd kiriye, divê xwedî dewlet be hêza wî ku kanibê jenosaydê pêk bîne heve. Devleta Tirka di vî warî de hewl didin sergêjiyakê çêkin û her carê berê Kurda jî berê Ermenan jî ji dewleta Tirka cuda bikin berê wan bidin berhevdû. Em bona şiyariyê, bona şeûra dîrokê qala wê kare satê dikin. Belê mamosta. Niha di baweriya te da çima gelek Kurd ta roja îro gelekî nakevin vê kêşeyê yan nakevin mijara qirkirina Ermeniyan. Yani niha jenosayda Ermenan bûye neheqî yek dîrokî. û terefê Ermenî doza lêborînê dikarin bikin, doza tazmînatê dikarin bikin. Muxatabê van tealetna ne Kurdin. Devleta Osmanî û berdewama wê komara Tirkiyeyê. Devlet û hin terefên Ermenî bi taybetê Devleta Ermenistanê dixwazin berê van taletna bidin civata Kurda. Halbuki di salê 1915 de tu dezgehekî ku Kurda temsîl dike û li ser navê Kurda dikane karê wer bike tune ye. Tamam li hin deverna hin Kurd beşdarî wan kuştina bûne. Lê heman demê de Ermenan jî dayî pêşiya Rûsa bi taybet li bajarê me Bakur êku em dibên bajarê Serhedê gelek Kurd kuştine Ermenan jî. Evan mijarina mijarê dîrokê ne lê pirsgirêka jenosaydê muxatabê wê dewleta Tirkiyeyê. Terefê Kurd ne ku ji vê nîqaşê direvin. Lê hin kes derdikevin Kurda dikin failê jenosaydê ser navê Kurda dibên em lêborîn dixwazin. Evana ji kok de şaşin. Yani tu heqê ti kesî tune ye karêsata Devleta Osmanî têkin histiyê Kurdan û li ser navê wan lêborîn bixwazin. Em milletê Kurd û siyasetmedarê berpirsê temsîlkarên Kurda ji tu nîqaşê narevin. Dîroka xwe de tiştekî ku em nikanibin ser bipeyvin dîroka milletê Kurd de tune ye. Me axa tu kesî dagir nekiriye, me zimanê tu kesî qedexe nekiriye, me komkujî li tu kesî nekiriye. Fakat hinek li ser navê Kurda rabin, Kurda bikin failê jenosaydê em vê qebûl nakin. Belê. Di niha têkiliyeke zindî dibînî di navbera înkarkirina fermî ji qirkirina Ermeniyan û berdewambûna siyaseta qirkirina siyasî û rewşenbirî li hember Kurda îro. Niha jenosayda Ermenan bûye neheqiyek dîrokî. Jenosayda li ser milletê Kurd hîn aktüel e, rojane ye hîn di dome.
Devleta Türka Liser Erdnigariya millete otokton ve Erdnigariye devletek desteğandeye. Binave Türkiye velatek tineye. U binave millete Türk hemvelatiye ve devlete ji milletek dernakeve. Nihatul ser erdnigariya kavmedin bukhaz milleteki ava biki tu mecbur u mahkume jenosayda biki. Di despekedi yani nesil 15 hayan bin nesil 20 sosiya jenosayde demki le Ermenan kırne, le Süryanan kırne, le Ruman kırne, le Lazan kırne jenosayde demkine bana. Yani embejin a Ermenan şeşmeha doman diye. A Ruman yasaya mübadeleye Rum gışı ser Erdevan ra kırne şandine Yunanistan'e jivran ne Türk ejvara Türk gotun anine Kostene vanal Kurdistan'e bici bikin demografya Kurdistan'e buguarın. Jenosaydal ser Kurda, jenosaydek taybete, jenosaydek domdare, efset sale ev jenosaydı dome. Taybetmendiye ve jenosayde nekku millet vek millet jihole rakın. Ev kaveta ve devleti tineye. Hedef jenosayda ser Kurda hakikata velatu millete Kurda joholerake. Yani duhazım çi bejim dema tuj Bakur Rojava Kurdistan erbeje Anatolia Rojhalap tu hakikata Kurdistan joholeradaki. Dema tu millete Kurd el Bakur Rojava Kurdistan diji Tuvuk perçak milleti Türk an milleti Türkiye penasebı ki tu hakikata milleti Kurd johole radiki eviye jenosayda domdare u efset sale dome jenosaydek per aliye aliki ve fizikiye bi 7,000 Kurd katil kirine aliki ve fikriye duhazın hişmendiya Kurdi johole rakın ev işte jere dibêjin nizanim asimilasyon û virdewê de dixwazin zimanê Kurdî ji holê rakin ev 100 sal e devlet bi temama dezgehê xwe hewl dide ku zimanê Kurdî li Bakur Rojavayê Kurdistanê ji holê rake. Dona wê jenosayda li Kurdistanê tê meşandin jenosaydek domdar û taybet e. Naşe bir jenosayda Hitler Cuhuyan kır an İttihat Terakki ile Ermenan kır. Hem gerek yani vacibe siyaseta Kürt peşille gırtına ve jenosaydeye. Dema em bir şerri dimeşinin jenosayda Ermenan derdikim peşmet ve nverenem serve gengişe bikir. Eğer devletek hin jenosaydeke de domine nikane beraburduya xwere rû be rû bibe û bi wan qewmek jenosayd li wan kiriye bi wan re lehev bike. Bi sedem ev devlet aniha di vê xulekê de jenosayda domdar li Kurdistanê dimeşîne. Belê mamosta. Binerîna te çi rol divê rewşenbîr an nivîskarê Kurd bilêze ji bo ilhav hatineke dadmend bi dîrokê? Yani ev mijar zêde dirêj bû tu pirsgirêkek me di dîroka me de tune ye ku em pê re lehev werin. Yani evana karê dîroksanan e dikanin gengeşe bikin 100 sal berê Ermen çi qas nehek bûn li Kurda, Kurd çi qas nehek bûn li Ermenan. Evana yani nîqaşa wê vekiriye û Kurd ji van nîqaşina narevin. Tiştekî em jê birevin tune ye. Tiştek lazım em nîqaş bikin. Jenosayda îro li ser Kurda didome. Em ê çawa pêşî lê bigirin
û vê dewleta dagirker çawa ji Kurdistanê deraxin. Hinek dibêjin ku tu wekî siyasetmedarekî tu tim kêşeyên hestiyar tebra dikî di demên neguncaw da. Tu çawa bersivên van gotinan didî? Wala kesek were ji min re bêje a filan milyar tevekir di van şerdê neguncav de em dikanin ser bipeyivînî. Yani di kîjan şerdê neguncav de mi kîjan mesele derxistiye pêş. Rexnê tu kesî bi vî rengî li min tineye. Belê hêja. Tu çawa rewşa azadiya derbirînê li Tirkiye îro dibînî, bi taybetî di sebaret nivîskar û rewşenbîrên Kurdan? Devletek hebûna xwe li ser pinebûna milletê otokton ava kiribe, ji bona wê dewletê tukala azadiyê û demokrasiyê û aştiyê û biratiyê bike, ya tu yekcar bêhişî yan jî tu bi hawakî bûyî perçak ji siyaseta dewleta dagirker. Ev dewlet bi to hawayî hebûna millet û welatê min qebûl nakî. Ez ê azadiya çi nîqaş bikim bi vê dewletê re? Zimanê min li meclîsa wan ku tê qisekirin dibe zimanekî nediyar hat qisekirin. Halbuki ev dewlet zimanê Kurdî baş zane. 7 sale ji bona vî zimanî ji holê rake tev digere. Niha tu raportê vê dewletê ê vî 7 salî gişa bixwîne, di temama raporê wan de divê hedefa me sereke divê em vî zimanî ji holê rakin. 7 sal berê di raporta Abdulxaliq Renda li temama bajarê Kurdistanê digere, devletê ji yer gotî her bajarê Kurdistanê bigerî ka em ê çawa vana kanibin bi xwe ve girê bidin. Di wê raporê de divê berêverê kêşeya mezin zimane. Divê em jinê Kurd fêrî Tirkî bikin. 7 sal berê. Aniha li Tirkiye kampanya dimeşe, haydê keşno herin dibistana, berdewama vê raporeyê. Yani 7 sale dixwazin vî zimanî ji holê rakin, şûna vî zimanî zimanê Tirkî bicih bikin. Tu vî zimanî ew çend zane û tu ew çend jê ditirse ku ev millet bi zimanê xwe biaxive, li meclîsa te yek bi Kurdî dipeyivî tu divê ev ziman naynasîn, bi zimanekî nediyar hatiye qisekirin. Ji vê dewletê re em ê azadiya çi nîqaş bikin? Tekane rê heye siyaseta Kurd divê ji Kurdistanê derxistina vê dewletê ji xwe re bikin armanc. Ev ê din çîrok û xapandinin. Em ê makezagonek nuh çêkin, em nabin milletê Tirk, em ê bibêjin milletê Tirkiye, Kurd û Tirk ev hezar sal biran e. Ev derewna bona têkbirina hişmendiya neteweyî ye li Bakur Rojavayê Kurdistanê. û mixabin gelek kes li ser navê Kurdayetiyê bûyî perçakî vê projeyê. Azadî berî her tiştî tu çawa bi divê ê hember te wer qebûl bikî. Niha ew têgeha hegele divê hevnasîna beramber, hevnasîna yekalî, hevnasîna kole û efendiya ye. Efendî kola nas nakin, lê kola efendiyê xwe nas dikin. Dewleta Tirk vêya ji me dixwaze. Yani em wek millet û axa we jî wek welatê we nas nakin, em ê yekoyek û wek hemwelatiyê xwe nas bikin. Eviya banga koletiyê ye.
لولاتك دي داگر کری نقاشن سر آزادیا رامان نقاشن سر دموکراسیزه کرنا و دولته هشمندیا دولتا سردسته دوی بره ام دوار هشمندیه ده جی ترکیتیه و ترکیه جیتیه رزگار ببن و چاقم دکانن کالا آزادیه و کبیه و براتیه وان بک. بله پشتی تو جه زندان درکتی ده هست کر که گوهرتن ده شوازا نویساندنین ده چی بون آن کمتر بون ده بکو جبرکو جبو سلامتیاته یان ساغلمیاته کسایتی تشتی که ببیرنگی ده دروژه و نویساندن خدا دید جبو که تو وکه خانه نویسی وکه جبو تو نکوی ناف برچاف کرنه جاره کدن Yani seri de jimungo کشیان تا چاوا خود دید yani seri de mungo devletik dagir kerheye ev kare xodikin em wala perwer şoreşgerên Kurdistanê ne em ê jî karê xwe bikin. Wekî din tiştî em nafikirin tu bandorê li şêwaza nivîsîn ya axaftinê me nakin ye. بله Dijminatî bêminnetî ye. Ji xwe aherî mehûm ku siyaseta Kurd hukukê xwe û dewleta dagirker wek hukukê dijminatiyê pênase nakê. Gava yekem ew e ji bona Kurdek bêje ez welatperwerim divê hukukê xwe vê dewletê hukukê dijminatiyê wek hukukê dijminatiyê pênase bike. Ev dewlet di her kar û xebata xwe de dijminatiya vî milletî dike. بله Eme hîn hewl didin ku ka bi diyalogê bi biratiyê bi aştiyê em ê çawa kêşeyên xwe çareser bikin. Berê divê em ji vê rizgar bibin. Ev dewlet dijminê me ye dixwaze rastiya welat û milletê me ji holê rakê divê hukukê me bi vê dewletê re hukukê dijminatiyê ye. Wexta tu hukukê xwe li ser dijminatiyê pênase bikî dijminatî bêminnetî ye. Bê hesabê wan kanin te bigirin jî kanin te bikujin jî eger hat hesabê te te qedan tê jî heman muameleyê dijminê xwe re bikî ye. بله ایرو لباکور کردستان تشتک دولت بحثلی و اردوغان بحثا آشتیه دکن گلو Dengê te çû dengê te kêm tê ji min re. بله ما مستر از پرس خواجار کدین دوباره بکن ایرو لباکور کردستان پروسه یک Birayê rêber xuyaye telefon hat deng çû ez derkevim û lê vegerim dibe. باشه چه دبه از بنداتم بله تماشاوان هجا جبو پرستکن تکنیکی و نویسکار جاره کدل ما بگره از دفت و دمی قزنج بکم خیرات نوا بکم همو کسن ین بشتار و پرسن تیبنی واهبن قارنج نویسکار راست راست بکن از کاربم وان پرسانا بگو هیزینم بخیر خیراتی ما مساجره کدن از دوباره بکم ما مسا ایرو پروسه آشتی لباکور کردستان تی بحث کرن جاره کدن که به روژه به توش بوه یکی چاوا دنرخینی یعنی ایرو سروک تفگره کی نتو پرست وکی دولت بخش چلی بحثا و پروسه دکن مرما ترکیه یا مبستن و دو و مرسله و کشه چیش فرکو دیروک دبیجه اوقاس هولدان آشتیه جالی ترکا هاتا بن پیکرن گلو وی جاره و سر که به اب هولدان یعنی که هر جار به Yekem li Bakurê Kurdistanê Tirkiye pêvajoyek aştiyê tune ye. Pêvajoyek çareseriyê jî tune ye. Hücumek dewleta Tirkiye heye. Ne tenê li ser Bakur Rojavayê Kurdistanê
لسر هر چار پارچه کردستان هجومک دولتا ترکیه هیه پیواجو ناوه و هجومه یه جبونا لدرک ام قالا آشتیه بکن هگر دو طرف برا شر دکن یکم طالب هر دو طرفا چنه طرفکی سیاسیات نابینا وان که و دکانه وان لکی جان خالنا بگیجینه هف پروسس آشتیه به تشه دمشن لبر پیواجویک آشتیه تنیه دولت باخچلیه کج زکماکی ده دجمن کردستان و دجمن دموکراسیه ده جوینا گروبا خوی پارلمنتو ده گوبرا او جالانور رخستنا خو فسخ بکه و چکتار خو بلا بکه ev ne banga aştiye ev ne despeka pevajoyek çareseriye ev rastarast hücumeke were rexistina xwe tasfiye bike çekdarê xwe bela bike weke ku fermandarek ji leşgerekî binya xwe re ferman bike bêje were va karna bike em ê jî mafê hêviyê bidin te ji ber wê wek pêvajoyê aştiyê çareseriyê pênasekirin ji kok de şaş e ev hücumek e o calanê ku 26 sal e ji roja ku hatiye girtin ji dewletê re teslîm bûye gotiye çi xizmet hebe ez ê ji vê dewletê re bikim ew talîmat bi cîhanî ye û bang rêxistina xwe kiriye gotiye kongra xwe çekin xwe fesix bikin temama grûbên çekdar jî bira çekê xwe deynin li vir a muhim ku em binê wê xêz bikin temama grûban ji PKK'yê re nabê tu li Kandîlê çek deyne were em ê Tirkiye re li hev bikin divê temama grûba divê çek deynin ji vir îtiraza ewil ew e milletê bê sîleh milletê kolen e tu îro li dinyê jî biniherî û tu li dîroka Kurdistanê jî binere milletek ku te ew ji çek xist tu wî kole digirî tu wî teslîm digirî eviya ne banga aştiyê banga teslîmgirtinê ye PKK'yê bira çek deyne daneyne em pê nizanin ew pêvajoye em ê bibînin ku ew ê bira çek deynin an daneynin lê hedefa vê pêvajoyê ne çekberdana kadroyên li Kandîlê ye tu îtiraz tu gazinek vê dewletê ji hebûna çekdarên Kandîlê tune ye ev neh sal e PKK'yê li Tirkiye sê çalakî danîye yek li Mêrsînê du heb li Ankareyê di van çalakîna de 6 fedaiyê wan jiyana xwe ji dest dane li Ankareyê jî 4-5 evên sivîl emniyetê çend kadro hatine kuştin ji aliyê Tirka ve em vêyan nikanin bêjin ku şerek di navêna PKK û dewleta Tirka de hebû dixwazin vî şerî bi dawî bînin di neh sala li te sê çalakiyê werdanî ve ev naywateya ku şerek li holê heye generalên Tirka dibêjin şerê me PKK re şerekî bi kontrol e di kontrola me de ye Devleta Tirka çekdarên PKK'yê li Kandîlê dikin hincet ev 10 salê wan e rojava bombebaran dikin başûr bombebaran dikin nêviye axa Rojavayê Kurdistanê dagir kirine li başûrê Kurdistanê 6 heftê baregehê leşgerî ava kirine baş e hedefa wan çi ye tirsa wan çi ye yekî wek Devlet Bahçelî ji kîjan tirsê bang kir got werî çeka deyne partiya xwe fesix bike
ev pêvajo nuh dest pê nekiriye. Sala 2023 vir de ev pêvajoheyê danstendin di navbêna terefan de hene. Başûrê Kurdistanê di navbêna vê pêvajoyê de ye. Nêçîrwan Barzanî dibe demek dirêj e em bi terefan re li ser van vê pêvajoyê dipeyivin. Devlet Bahçeli Hind Gulana 23 de got dünya tê guhertin herêma me bê guhertin ez hêvî dikim welatê me neguhere. Esasê pêvajo di vê peyvê de ye. Piştî ku şerê İsraîl û Hamasê dest pê kir, hat dîtin ku ev şer dê bela bibe. û ev şer ne şerê İsraîl û Hamasê bû. Li pişta Hamasê 6 dewlet hebûn: İran, Iraq, Sûriye, Yemen, Tirkiye. Li pişta İsraîl jî dewletê Yekbûyî Amerîka û dewletên Ewropî hebûn. Yani ev şer esasen parçayek ji şerê cîhanê sêyem bû. Devleta Tirka dî ku ev şer evê van dewletên herêmê bê îstikrar bike û ihtimale Kurd di serî de Rojavayê Kurdistanê bibin dewlet, Başûr û Rojava dikanin yek bigirin, heger wer bibe em nikanin Bakurê Kurdistanê wek berê bi rê ve bibin. Dewletê ev tehdît his kir û dest bi vê hücûmê kir, ne dest bi pêvajoya aştiyê kir, dest bi hücûmek leşkerî, siyasî, fikrî kirin. Piştî pêvajo dest pê kir jî heyan bi mehek berê dewletê Rojava bombebaran dikir. Başûrê Kurdistanê bombebaran dikir. Şerê xwe nesekinandiye dewletê. Hedef ya ku yekê dixwazin çeka ji destê wan bigirin, ne çekdarê Qandîlê ne, çekdarên Rojavayê Kurdistanê ne. Nihat tabloyê bi giştî em çawa dikanin pênase bikin. Piştî vî şerî İran ji herêmê vekişiya têk çû. Yani li Filîstînê İsraîl, Hamas û İslama Cihadî têk birin. Li Lübnanê Hizbullah têk çû, li Sûriye Esad têk çû. Yemen her roj ji aliyê İsraîl û Amerîka de tê bombebaran kirin. İran ji aliyê Amerîka û İsraîl de hat bombebaran kirin. Ciyê ku İran û nisbeten Rusya jê vekişiya, pirsgirêk eviyayî kê vê valayê dagire. Di herêmê de ê talibê dagirtina vê valayiyê İsraîl e. Türkiye û dewletê Kendavê serî de Erebistana Siûdî ye. Ciyê ku jî Îranê û Rûsa vala bûne, vana her sê teref jî talibin ku dagirin. Dewleta Tirka ji dîroka xwe de dizane, heger bixwazin li Rojhilat fireh bibin, bê Kurdan nikarin. Yani tecrübe wan hene, di 514 di şerê çal diranê de heger mîregê Kurda bi Osmaniya re tifaq nekirina, Osmanî nikanî bû li Rojhilat bibe împaratoriyek mezin. Şerê cîhanê yekem de heman siyaset meçandin. Ji 919 heyan bi 23 Mustafa Kemal tu Şeyh û Beg û Agayê Kurdan nema neçû destê wan. Evên di wan 4 sala de Mustafa Kemal çûn destê wan, piştî Lozanê pirê wan hatin dardakirin, yêmayî jî hatin sirgûn kirin. Îro jî dewleta Tirka talibî vî karî ye. Dibêje ez ê Kurda ne tenê Bakur. Ji xwe Bakur weke Kurdistan û weke milletê Kurd nabîne. Hedefa wan Başûr e, Rojava ye û di wadeya navîn de jî Rojhilatê Kurdistanê ye. Ev pêvajo ji bo vê hat dest pê kirin.
دوار لشکری ده هجوم وان دوامه دوار فکری ده دخوازن ده هشمندی ملی ناوا کردا ده تک ببن چیروک براتی دردخن او جالان دبه 1000 سال کردا و ترکا اتفاق کریه 300 سال که میرگ کردا و عثمانیا اتفاق کری تو دین آلی که 1000 سال امو بگیتی ترکا امپراتوریا عثمانی و کمارا ترکیه ام شرد کن نکو ام متفیکه هبدونه وانا جبو هجومک فکریه لسر کردان او هجومک سیاسیه هدف کوانجی که کرد به دولت مزن را اتفاقا چه نکن او حول ددن كل هرم نوكريا دولة يكبوي أمريكا بكن جمرة دبن هم كريجرتيا أمريكان halbuki ev devleta Türkiye jali emperyalistan ve hatiya bakırın u dvi hafte sale davinci devleta Türkiye kregirtiye emperyalizma Amerikiye dve em tekili deynin hun tekili daneynin sedem Rojava Kürdistan'ı du pazda vurdu şervanın Kürdistan'ı o devletin yekbuy Ameriki behevre kardıkın. Duhazın veya berhava bıkın yek. Duhazın dinabena Kürda ve İsrail'de dijminatiya ke peyda bıkın. Halbuki tu dijminatiya mev İsrail tineye. İsrail devlete gaddare zulmede ke evana gış rastın. Le emperyaliste me ne İsrail'e emperyaliste me devleta Türkiye ve devleta İran'e devleta Suriye ve Irak'e ve tek şuna ev her du devletin kebnare mane em gerek dici van her du devlet nate bu koşun ha devleta Türkiye'de ser o calanre Bırakya Kurdav Türka jinuh der rojane dikin Jibona Kurd nebin devlet dernekevin serdika diroke. Tu hedefek devleta Türkay aştiyane, bratiyane tneye. Millete Kurd, siyasetmedare Kurd, dive bi şuura diroke li mijara binerin. Di seri de revebere Rojavayın Kurdistan'e 4 partiye mehene, 3 partiye Kurda hanel Rojava'ya Kurdistan'ı. Di seri de evgış biven yekitiya dürüst bıkın. Lehember planı Türkiye hassas bin. Tüccari ne fikirin ki devleta Türkiye dikanı jibo Kurdistan'ı tişteki baş bıkı. Dure hükümet amey başure Kurdistan'ı efsere nes mahaye هالبجارتنك تشكرنا هن حكومتك آفانا كرنا بلزو بس حكومتك ملي دوال وربي آفا كرن تشكري ويكريزيك تنابينا باشور روجافاي كردستان دا چه ببه لهمبر في هجومة تركيا تشتك و ام كارن بكن افانانه Bere divem be pevajoya teşhir bıkın. Ev ne pevajoya aştiye çare seriyeye. Ev hücumek devleta Türka ya nühe u lehember her çar parçaya Kürdistan'a hücumeke. Divem be teşhir bıkın u yekreziya siyasi li Rojava'ya Kürdistan'a başure Kürdistan'a o nabena her du parçayın Kürdistan'a de lehember ve hücuma Türkiye dive em helvest bigrin. Libe hereme ki kurttu be bila bibe ya cimere heri khater ku devleta Türkiye kurt bibe. Siyaseta Kürt ke tercihli ke bila bike tercih havan gerek ne komara Türkiye be. Bisedem komara Türkiye hebuna khol sertine guna me ava kiriye. Heneki belki ve bibejin Hiro rayadarın başoya Kurdistan'ı ve biro berpirsin ve gave prosaya aştiye piruz kırın
و ام بیجن داوی هپیدینه که گل برز مسعود بارزانی بخوا گوتو بو گل پک که بخوازه بمینه دوی برسوی ارینی برش بو و پروسه آشتیه گلکا حتی نها هلوستن دوی پیروزباهی یعنی دبینن کو پک یعنی شتێکی باش دکە دەما کو چەکێ خوا داتینە دەما کو بێ پروسەیەرا دچە یعنی تو گەلۆ نابینی توش بۆ vê پروسەیە تو بینی خاپاندنەکە lê çima rayedarên başûr wisa dibêjin û helwestên wan ji bo vê proseyê erê niye ger me got ew helwesta em bêjin ger me em bibêjin ku helwesta ojalan teslîmkarî ye lê çima rayedarên başûr vê destxweşiyê vê gavê dike nerînate Belê niha destkeftiyên Başûrê Kurdistanê destkeftiyên me gişan e belê û em destkeftiyên Başûrê Kurdistanê wek çavê xwe diparêzin destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê jî yê me ne ji bona em li wan bixweyî derkevin neferze em wek wan bifikirin lê li gor qenaeta me rêvebirên Başûr di nav şaşiyekê de ne pirsgirêkê wan bi PKKyê re hene PKK di vî 20 salê çûyîn de ji 2050-2030 vir de gelek arîşe li Başûrê Kurdistanê derxistin çi li Şengalê çi li Garayê li gelek deverên din û PKKyê destselata Başûrê Kurdistanê nas nekir diyeke ewlên hêzên hikûmeta Başûr nikanin biçinê ew bi serbestî li her derê dixwazin bigerin em gazinê wanî vî rengî fehm dikin rêvebirê Başûrê Kurdistanê wer difikirin ku dewleta Tirkiye ger PKK çekê xwe bi destê dewleta Tirkiye deyne ji wan re tiştekî baş e ew ê hilma wan fireh bibe bi min şaş difikirin ev pêvajo hedefa vê pêvajoyê ne çekên destê şervanên PKKyê Kandîlê de ne hedefa vê pêvajoyê Rojavayê Kurdistanê ye Başûrê Kurdistanê ye Rojhilatê Kurdistanê ye لە ئیرۆ تشتێک دنجی هەیە مامۆستا ku tu vê pê awaxa temam bikî îro pir caran rêvebirin Rojavayê Kurdistanê dibêjin danîna çeka tenê bi bakurva girêda ye bi me peywendîdar nake em çekê xwe danaynin û ojalan jî em piştgirî didin lawê birayê xwe digot divê çek newa danîn ojalan bi xwe dibêje ji Rojavayê ra dibêje çekê xwe danên eger hûn çekê xwe deyên wê serê we warê jêkirin Na tiştê ser navê Öcalan tê belakirin kîjana gotinê wî kîjan gotinê dewletê kîjanê PKKyê em pê nizanin servîsê îstixbaratê vê pêvajoyê dimeşînin zêde îtîbarê nedin wan gotinan heger bira wisa va Öcalanê bigota PKK bira çekê xwe deyne Öcalan got tamama gruba gerek çekê xwe deynin Duho Devlet Bahçeli go PYD YPG ji bo çi li gor Öcalan tev nagerin Hakan Fidan Rojava tehdit kir go ger hûn difikirin di vê aloziyê de hûn kanibin li wira Otonomî Federasyonek pêk bînin hûn bizanibin ku em ê müdaxale bikin ev yani rayedarên Başûr divê vê hücuma dewleta Tirkiye baş fehm bikin yani Cenabê Mesûd Barzanî nexeşîme di pêvajoya 2012-2015 de jî girtibû wê çaxê jî bi her hawayî piştgirî didan pêvajoyê wê çax jî me digot ev şaş e ev pêvajo çareseriyê nayne ew dîsa ketin wê hestê ku PKK çek deyne ji me re baş e divê vê carê werin nexapin
tu hedefek devleta Türkan ne eva ku PKK çektiğine. Hedefa devleta Türka acil lezgin ku Rojava'ya beçek bıkın. U bıkın perçaki arteşa Suriye. Ez pişgiri dedim beyanı mazlum Avdi İlhan Ahmet ku dibêjin xeta me sor em silahê xwe danayinin. Ez pişgirî didim gotina Mesut Barzanî ku got hewce bike di warê leşkerî de jî em ê alîkariya Rojava bikin. Em pişgirî didin konferansa yekrêziya siyasî li Rojavayê Kurdistanê. Fakat ê ku pişgiriyê bidivana divê pişgiriyê nedin pêvajoya Baxçelî û Öcalan. Pêvajoya Baxçelî û Öcalan li hember vana giştaye. Hedefa wan teslîmgirtina siyaseta Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê. Tu kala gotinên Öcalan dikî, di gotinê Öcalan ê di gulana îsal de tu dijûn namîne ji Mesut Barzanî redide. Başa Cenab-ı Mesut Barzanî bi vana nizanî. Boçu dibêje ger şert guncav ve ez kanim herim İmralî Öcalan bibînim. Divê siyaseta Kurd, rewşenbînê Kurd ji vê xeyalê rizgar bibin. Heger çekdanîna PKK di lehê Kurdistanê de bi dewleta Tirkiye çeka bide wan. Başûrî ger dixwazin ji tehdîda PKK rizgar bibin, riyek asayî heye, bira yekîtî û PKK yek bigirin, bernameyek millî saz bikin. Her du partî di vî çel salê çûyîn de ga YNK PKK hember PKK karanî, ga PKK hember YNK karanî. Wexta li Başûrê Kurdistanê hikûmetek navendî ciddî neteweyî hebe dikanin pêşî lê bigirin. Yani bi çi heşî bawer dikin ki devleta Tirkiye ew ê ji bona wan karekî baş bikin. Di vî hezar salî de kengî dîtine devleta Tirka an devleta Osmaniya ji bo Kurdistanê karekî baş kirine. Ez ihtiyatê wan fehm dikim. Fakat ev pêvajo ne ew pêvajoye ku devlet dixwaze çekdarên Kandîlê dev ji sîlaha berdin. Ev hücumek global e li ser Kurdistanê. û divê rayedarên Başûr jî ê Rojava jî bersîva vê pirsê bidin. Valaya ku bi vekşîna İranê û Rusya ji herêmê çî tijî bike ji me re başî? Berjewendiyê Kurdistanê ne berjewendiyê partiya, ne berjewendiyê malbata. Berjewendiyê Kurdistanê. Bo Kurdistanek serbixwe devleta Tirkiye vê valayê dagir baş e ya devleta Tirkiye ji vira bikaşîte ji me re baş e. Ez dibêjim ku ji bona Kurdistanek serbixwe kaşitandina devleta Tirkiye ji me re baş e. Rayedarên Başûr divê dev ji tercîha devleta Tirkiye berde, tercîha wan divê ne devleta Tirkiye be. Heger li dinyê ji xwe re li müttefîka digerin wayê devletên Ewropî, devletên Yekbûyî Amerîka, İsraîl, heta Suudî. Fakat tu carî gerek tercîha welatperwer şoreşgerên Kurdistanê ne devleta Tirkiye be. Mixabin rayedarên Başûr heta niha tercîha xwe wek Tirkiye nîşan dide. Çawa ku Pervîn Buldan divê tengasiya herêmê de Öcalan Tirkiye tercih kiriye ki Öcalan ne cihê tercih heye. Türkiye bu tişta de tercih kirin. Mixabin
hın rayedarên başûr jî tercîha xwe di lehê Tirkiyeyê didin nîşan ev siyasetik şaş e. Sedemê wê hene yani naxwazim pir dirêj bibe mijar Kurdistan yekpare ye. Başûrê Kurdistanê ne Kurdistan e. Milletê Kurd ne 8 milyonê li Başûrê Kurdistanê ye. Milletê Kurd ne 3 milyonê li Rojavayê Kurdistanê ye. Milletê Kurd ne 25 milyon Kurdê li Bakurê Kurdistanê ye. Kurdistan welatê me gişa ye, em giş bi hev re milletekin. Tu bifikirî ku hücuma devleta Tirka ew ê hin rahetiyê bide Başûrê Kurdistanê tu Tirkiye tercih bike, wate tu neb doza Kurdistanê re ye. Eger Tirkiye li herêmê Xurt bibe, ev li dijî berjewendiyên Kurdistanê be, divê tu berjewendiyê partiya berjewendiyê parçeya deyne alîkî. Ji bona parçek rizgar bibe, gerek parçeyê din jî rizgar bibin. Yani eva tu ji şerê kendavê ewil bigire eva 35 sal, tu ji du sisiya bir de bigire 22 sal. Boçi piştî referanduma serxwebûnê Tirkiye, İran, Irak, Suriye, Britanya giş li ser Kurda bûniye. Divê siyaseta Kurd Kurdistanî bifikire. Ji tenge parçeyî û tenge partîtî rizgar bibin. Eger asoya me ne Kurdistanik serbixwe yekgirtî be, li tu parçeyî çareseriyê mayînde em nikanin bi dest xin. Îro li rewşa her du parçeya binere. Sedî çil û pênc axa Başûrê Kurdistanê dibin dagiriya Heştişabî Baxdêdê ye. Sedî sî çil lê Rojavayê Kurdistanê dibin dagiriya Tirkiyeyê ye. Siyasetmedarê Kurd divê Kurdistanî bifikirin xwe ji tenge parçeyî, tenge partîtî rizgar bikin. Ê ku wir nefikirin, dikanin piştgiriyê bidin pêvajoya Baxçelî û Ocalan. Ya dûrî aqila ye, ji me dixwazim ku em bawer bikin Gulaniyê li Sûriye demokrasiyê bîne, Baxçeliyê li Tirkiye demokrasiyê bîne. Her du fîgurên siyasî ji zikmakî de dijminê demokrasiyê û dijminê Kurdistanê ne. Em ê boçi bêm van lîstikna. Tom Barakê temsîlkarê Amerîka dibêje weke Erdogan dipeyve, dibêje yek millet, yek artêş, yek Sûriye. Em jî ji wan re dibên ku berî we Fransa xwest li Sûriye milletekî ava bike. 30 salî, 20 salî tê koşiyan milletekî Sûriye ava nebû. Piştî Fransa 6 salî Baasê û Yekîtiya Sovyetê xwestin li Sûriye milletekî ava bikin, ava nebû. Ev ê Gulanî çawa milletekî Sûriye ava bike? Kurd nepêre, Durzî nepêre, Erebê Nûsayrî nepêre, Nêviye Erebê Sunne jî nepêre. Ji Sûriye milletek dernakeve. Lê ji Kurdistanê welatek û milletek derdikeve. Çawa ki devleta Tirka 100 sal e nikanîbûn ji cemaata Tirkiye milletekî derexin, Gulanî jî nikane li Sûriye milletekî derxin. Kurdistan welatê navendî yê Rojhilata nêzik e. Tu kes, tu dewlet nikanin bê heqîqetê ji holê rakin. Heger yek welat Sûriye be Kurdistan tune, heger yek welat Tirkiye be Kurdistan tune, yek welat Irak, İran be Kurdistan tune. Baş e ku em welat perwerin, em ê heqîqeta welatê xwe neparêzin.
Bana çirokun xapandının u divê em bi şiûra dîrokê lê binerin. Sala heftê niha dema Xûmeynî darbeçê kir li Îranê, komünîstê wê der Kurdê me gişa piştgirî dan Xûmeynî. Dema nigê Xûmeynî giha erdê piştî 2 sala bi hezaran komünîst bi hezaran Kurdperwer kuştin. Gulanî îro li Sûriye dewlet tune ye. Çeteyek teröristtir li Şamê. Ev çete berê li İdlibê bû, anuka li Şamê. Wexta li İdlibê bû jî nerêxistinek siyasî rewa bû, li Şamê jî nerêxistinek siyasî rewayê. Milletê Kurd, siyaseta Kurd divê xwe bawer bin. Em ne mahkûmê Gulanî ne. Gulanî nikanin me bike perçak ji Sûriye, me bike perçak ji milletê Sûriye. Em ne ji vî milletî ne. Em bi xwe milletekin. Rayedarên başûr hêdî dikim ku ji vê helwesta xwe şaş vegerin. Çawa 2013-15 pêvajoya têk çû ne dewleta Tirkiye guhda rayedarên başûr ne PKK'yê. Di 2017 Tirkiye hücum kir ku em nahêlin hûn referandum bikin. PKK li hember referanduma serxwebûnê derket. Yani man ji vê ders negirin hûn hiç çi ders bigirin? Yani naxwazim bêtir bêjim li helwesta me ez helwesta rayedarên başûr rast nabînim. Bi nerîna te yani ger PKK bersivek nede xwastekên Baxçelî û Erdogan ma gelo hin dibêjin alternatîva aştî şer e. Ma heta çi radeyê hêzekî hîn li ser çekên Kevin Şopî kartîne ma kê çi ew çek bike beramberî teknolojiya teknîkên bilind ê pêşketî ji aliyê dewleteke endame ji NATO. Yani gelo ku ne aştî be kê çi alternatîva aştiyê be gelo. Na biraya aziz, peyvek Marsayê divê ger xuyanî tiştê xuya dikir rastî va pêwîstî bi ilim tune bû. Ev pêvajoya naçe serî. û ev pêvajoya wek pêvajoya 2012-2015 ew ê li Sûriye û Rojava têk biçî. Her du teref jî manevra dikin. Devleta Tirka dibe hundur PKK de hin bazık hene li dijî pêvajoyê. PKK dibêjî hundur devleta Tirka de teref hene ew jî li dijî pêvajoyê. Bana bo çi dibe? Eger bira li hev kiribin û bira ew ê çek deynin û Tirkiye jî yasaya biguherin û ew ê werin siyasetê bikin kadroyê PKK'yê, bo çi van tiştina dibêjin? Sibero Rojavayê Kurdistanê dev ji çek bernedin û doza federasyonê bikin, dewleta Tirkiye hücumî Kurda bike. Ew ê bêje me qusa derfet dan wan, fakat wan sîleh danenî ev pêvajo têk çû. Siberoj PKK hin imkanê din zet bike, ew ê bêje hundur dewleta Tirkiye'de hin terefên dijî pêvajoyê hebûn, ew ê pêvajoyê berhewa bikin. Yani ev pêvajo wek ji hûn tenê li dîmena binerin, hûn kanin bifikirin ku pêvajo problem tune dimeşi, ez nedûyê baweriyê dem. Mesela çekdariyê wek şoreşgerekî Kurdistanê em li çekdariyê dinerin. Çekdariya PKK divî 25 sal ya ku calan divê 35 salê borî de hedefek stratejîk ku şerê çekdarî rewa bike nemayî li gel PKK. Serdema em tê de ne. Tenha tiştek heye ku şerê çekdarî rewa dike di meseleyên millî de.
ew jî daxwaza azadî rizgarî serxwebûnê ye. Heger daxwaza tey serxwebûnê tu nebe, şiddeta tupkartîne ne şiddetek şoreşgerane ye şiddetek kûr e. Tu bêje hedefa min stratejik demokratîzekirina Tirkiyeyê ji xwe divê tu şerê çekdarî nedî. Tê beyana derxe, pêşandana çêbike, tê keve hilbijartina, tê bixwaze Tirkiye demokratîze bibe. Şerê bê hedefê stratejik tu rewatiya wan li tu de berê tune. Ev şerê ku an ka em li ser dipeyivin. Lê ji bona milletê bindest her cure têkoşîn reva ye. Ew çîrokên ku dema şerê çekdarî derbas bûye ne wacibê rewşenbîr û siyasetmedarê Kurda ye ku bêjin. Îro li Kurdistana me nêzî milyonek çekdarên dagirker heye. Çekdarên Îranê, Iraqê, Sûriye û Tirkiye. Tu tev hêzê wanî paramilîter bidî ser evdî milyonek çekdar di welatê te de dagirkerin. Ne heqê te ye tu bêjî dema şerê çekdarî derbas bûye. Bo tu kanıbe bêje dema şerê çekdarî derbas bûye, gerek dagirker jî welatê te derketibin. Teşeyê têkoşîna şer tiştekî dinê ye. Nabe bêjim 5 sal berê Bakur Rojavayê Kurdistanê rêjeya gundiyan sedî 75 bû a bajariya sedî 25 bû. Îro rêjeya bajariya sedî 75 e rêjeya gundiya sedî 25 e. Di şer de aniha de wek 5 sal berê şerê partîzanî tu nikane bikî. Eger niyeta tev şer hebe divê tu li teşeyê şerrî nûh bifikirî. İdî giraniya têkoşîna millî giranî daketî bajara. Tê li gor sosyolojiya xwe cûreyê têkoşînê hilbijêrê. Ez nabêjim bira PKK li serê çiya şerê çekdarî bimeşîne. Ez nabêjim bira bi talîmata Tirkiye ki hedefa ve talimatê Kurda ji milletbûnê derxin. Yani beyanê Öcalan bi vî rengî bixwînin. Dibêje devleta cuda, federasyon, otonomî û kültüralîzm bi sosyolojiya civaka dîrokî re neleheve. Tenê ji bo Bakurê Kurdistanê nabêje. Ji Kurda re milletbûyînê qedexe dike. Dibe hûn yeko li Tirkiye hemwelatiyê Tirkiye ne, li Iraqê hûn ê hemwelatiyê Iraqê bin, li Sûriye hûn ê hemwelatiyê Sûriye bin, li Îranê jinê wisa bin û hûn ê bixwazin var her çar dewletna demokratîze bibî. Carek ev devletê ku ew qal dike tu ihtimala demokratîze bibin di demek nêzik û navîn de tune ye. Li aynê wê jî dewletên mezin di tir dewan de dewletên nû napejirînin. Hemî dibêjin divê jiyana têkelbûn divê were pejirandin. Îro wek milîsên mîna Hizbullah, Hamas hatine têkbirin an lawaz bûne. Naxwazin tir rewşeke milîsbûnê di rojtiranserê rojhilata navîn hebe. Hinek wê vê Wana teklehev nekin. Em ne Hizbullah'ın. Hizbullah li Lübnanê dozek millî nedimeşand. Hizbullah li Lübnanê dozek taifî dimeşand. Milletê Kurd doza devletbûyînê dike. Dozek millî eviye. Tu kes jî aynê wê jî gelek ti partiyên Kurdî bernama wan serxabûn û azadî nîne. Ne PKK û ne ji bilî PKK jî. Eviya karesateke bo milletê Kurd eviya karesateke. 6 milyon nüfus
500 kilometre çarkoşe velatek heye partiye vi velati vi milleti ne serxobun xwazin. Iraqî xwazin, Türkiye xwazin, İranî xwazin, Suriye xwazin. Em veya red dikin. Em şoreçkerê Kurdistanê ne. Li Kurdistanê rewatiya siyasetê daxwaza serxwebûnê ye. Binêr bo başûriya dibêm. We referandumek çêkir. Sedî hefte û sisê çûn ser sindoqa, sedî nod û sisê got ez dewletek serbixwe dixwazim. Li başûr pîvana rewatiyê serxwebûnxwazî ye. Partiye başûr heger ji referanduma xwe bawer dikirin, gerek de mildest bernameya xwe biguherandina. We ji millet pirsiye, millet gotiye ez dewletek serbixwe dixwazim. Madem hûnê programê xwe neguherin, we ji bo çi lê pirsîn kir? We ji bo çi ji millet re got hûn dewletek serbixwe dixwazin ya hûn dewleta Iraqê dixwazin? Ev karesatek bo siyaseta Kurd. Kêşeya esasî ya siyaseta Kurd tunebûna rêxistinên serxwebûnxwazin. Qadrên serxwebûnxwaz pirin. Rêxistinên serxwebûnxwaz jî hene li vî welatî. Lê divê em vê meseleyê çareser bikin. Yani Rewşa Partiyên Kurdistanî li Bakur ti çawa dinirxînî? Li gor daxwaziya te, daxwaziya serxwebûnê hebe guman daxwaziyek yani bi hestê her Kurdekî vegirêda ye. Em hemî serxwebûnxwazin. Li dwarê pratîkê da ta rûja îro di bernameyên partiyên me çil Bakur çil bi başûr bernameya serxwebûn û azadî û veqedandin nîne. Heviyeka ji çi tê gelo? Ji xwendinek siyasî babetî tê yan ji qelsbûn û lawaziyê heviyeka tê? berêberê vê bêjim em giş ne serxwebûnxwazin. Em giş ne hestiyarek serxwebûnxwazî bi mer nîne. Vaya çîrok e. Kî devê xwe vedike divê ma kîjan Kurd naxwaze serxwebûnxwaz be. Eger dilê te serxwebûnxwaz e ev 100 sal dilê te ji bo çil devê te naxî? Eger dilê te serxwebûnxwaz e tu ji bo çi çîrokê Tirkiyevî, Iraqî, Sûriyevî dibêjî? Eger baweriya te û dilê te Kurdistanek serbixwe tê de hevî, ev bo çi bernameya te de tineyî? Bira kes çîroka ji me re nebên. Damara serxwebûnxwaz li Kurdistanê xurt e. Biner sed sala bîstan de heyam bi 45 temama rêxistinê Kurdistanê serxwebûnxwaz bûn. Komela rêxistina Komîta İstîklalê, Komela Jekaf li Rojelatê Kurdistanê, Komela Hêvî li Başûrê Kurdistanê, Xoybûn li Bakurê Kurdistanê. Ev rêxistinê me giş serxwebûnxwaz bûn. 45 şûn de niha ev mijarek kur e ez werser re dîçim. 45 piştî ki şerê cîhanê dudiya qediya û nîzama cîhanê ya nuh jî wek ya kevn mafê dewletbûna Kurda xesib kir, siyaseta Kurd bi şûn de gavavêt derbasî qonaxa otonomîxwaziyê bûn. Biner heyan bi salê hefteyî li Bakur, li Rojalat, li Başûr, li Rojava partiyê me giş otonomîst bûn. Otonomî dixwestin. Demal her sê parçeyê din siyaseta otonomîxwaz serdest bû, Bakurê Kurdistanê siyaseta serxwebûnxwaz derket pêş. Ji salê hefteyî û heyan bi salê nodî heta bi salê 2000 Tamama rêxistinê Bakurê Kurdistanê digotin Kurdistanek serbixwe û yekgirtî. PKK bi van duruşmana xurt bûn. Lê dûre berê dev ji serxwebûna Kurdistanê berdan, dev ji Kurdistana yekgirtî berdan, dûre dev Kurdistanê jî berdan. Baş em ê vê tabloyê binerin em ê jî bêjin wele de dilê me de heye
li nameşe em ê werbêjin em şoreşgerin. Çareseriya mayînde ya kêşeya Kurdistanê di Kurdistanek serbixwe yek girtî de ye. Ev bi rojekê her çar parçeya ji nuşka ve nave. Parçakê federe be êdinê, otonom be êdinê, mafê kulturî bistînin. Lê hedefa siyaseta Kurdistanî a stratejîk Kurdistana serbixwe yek girtî be gerek. Em ji vê hedefê dûr kevin, em nekanin federasyonê li ser linga bihêlin, em nekanin otonomiyê ser linga bihêlin. Ji bo pêkanîna serxwebûn û azadiyê gelo ne divê hin hêzin mezin hebin piştgiriya vê yekê bikin. Di çaxin Sovyetê da gelek tevgerên netewî hebûn, banga serxwebûn û azadiyê kirin. Lê piştî Yekîtiya Sovyet hirweşiya hêviyên gelek netewa bi bin ket. Nema hêvî dîtin ku vê doza xwe berdewam bikin. Na ne rast e, ev analiz ne rast e. İro li İspanya Katalan dava serxwebûnê dikin, Baskî dava serxwebûnê dikin. Li Britanya, İrlanda dava serxwebûnê dikin, Skoçya dava serxwebûnê dikin, Çeçenistan dava serxwebûnê dikin. Filistînî dava serxwebûnê dikin. Yani li rê erdê li kî derê milletek bêje ez milletekî bindestim welatê min dagirkeriye tarza siyasetê ya asayî serxwebûn xwazî ji her milletê cîhanê re ev rewa ye, boçi ji milletê Kurd re nerewa ye? Boçi Kurda wekî cudaxwazî jî dibînin. Yani dema em behsa federasyonê dikin, yani behsa statûweke di çarçoveya dewleta Sûriye yan Iraqê yan Îranê yan Tirkiye dikin, me cudaxwaziyê tuhmetbar dikin. Ev jî tê wat heye ku em jî medev ji serxwebûn û azadiyê ber nedaye. Yani em li gor pîvanên siyaseta niha û tiştên ku em dikarin bikin tev digerin. tiştê tu dikanî bike tiştekê hedefa te stratejîk tiştekî dinê. Min negotî şevekê de em ê rabin her çar parçeyê dewletek Kurdistanek serbixwe yek girtî ava bike. Kêşeya te çareseriya wê di çi de ye? Ev hedefa te stratejîk e. Min erişter numuneya bidim. Him dinyê baş analiz nakin. Daxwaza serxwebûnê di nav tu milletî de ji holê re nebûye. Tenê di nava Kurda de daxwaza serxwebûnê bûyî tişkî anormal. Navbêna her milletê cîhanê de tu endamê milletekî bi tê bixwaze dewletek te serbixwe hebe yani. Ev sedemê wê hene. Mesela parçebûna Kurdistanê ye, işte Kurdistana Rojava tu her sê parçeyê din 500 sale ji hev qut bûne. Her çar parçeyê Kurdistanê ev nizanim 120 sale ji hev dûr ketine. Sedemê wan pirin, em kanin ser bipeyivin. Fakat cudaxwazî, ez cudaxwazim. Ez dixwazim ev her çar dewlet ji welatê min derkevin, ez dewletek cuda ava bikim. Ev ne asayî ye? Na herkes ji me dixwazin ku bira Kurdên Başûrê Kurdistanê bi Ereban re bihev re bijîn. Ê Rojava bi Ereban re bihev re bijîn. Ê Rojhelat bi Ecema re bijîn. Ê Bakur jî bi Tirkiye re bijîn. Baş e, taleba herê asayî ne ew ku Kurdê her çar parçeyê Kurdistanê bihev re bijîn. Mijara ku reel politik ne reel politik ev talep realist ne realist em dikanin geşe bikin. Qenaeta min ew e Kurdistanek serbixwe yek girtî ji demokratîzekirina çar dewletên dagirker realîstir e.
Tu nikane van her çar devletin dagir ker, demokratize bike. Her çar devlet jî dibên ji hemwelatiyê me milletek çê dibe. Du millet çê nabe. Tombarak dibe li Sûriye yek millet. Erdogan dibe, Erdogan û Bahçeli dibên li Tirkiye yek millet. Başe kîjana realîst e? Demokratîzekirina van her çar devletina Bahçeli û Hamaney û Gulanî realîst e? Ya Kurdistanek serbixwe yekirtê realîst e? Ez hedefa realîst Kurdistanek serbixwe yekirtî dibînim. Ji bo geşkirina hestê serxwebûn û azadiyê di nav Kurda de pêdiviya me bi tewriyekê heye. Bi pirtûkin ku behsa serxwebûn û azadiyê dike weke manfîstok heye. Gelo ev yekal cema Kurda heta roja îro peyda nebûye. Gelek tewrîvanên Ereb hene ji Mîşel Efraq bigire, ji Zekî Bîtar bigire. Di nav Tirkadê jî kesên manfîstovan, kesên tewrîvanê hestên netewî hene lê cema Kurda ta roja îro peyda nebûne. Tenê Çawa peyda nebûne. Weko tu dîrokê şaş dixwînî. Çawa peyda nebûne. Her li bernameya komela Jekaf binere. 8 sal bereyê. Bernameya komelaya Jekaf dibêje hedefa me stratejîk du Kurdistanek yekirtî de devletek serbixwe ye. Çawa tune ye? Bernameyê rêxistinê Bakur bixwîne. Ê salê heftê heyan bin nodî. Teoriya wê heye. Manîfestoya serxwebûna Kurdistanê çawa tune ye? Ava ji bîskadin de ez manîfestoya Kurdistana serbixwe vedibêjim. Yani Mîşel Eflaqê Ereba heye. Mîşel Eflaqê Ereba tev fişkiriya Sovyetê kanî bûn li Sûriye milletekî ava bikin. Îro li Sûriye milletek heye. Îro li Tirkiye milletek heye. Hûn çawa dixwînin ku li Kurdistanê teoriya serxwebûnê tune ye? Herin li dîroka xwe binerin. Di sala 1922 de nûnerên Cemiyeta Tealiya Kurdistanê bi İngilîzan re rûdinin divên em ê Kurdistanek serbixwe ava bikin ji İskenderûnê peya sê em ê dakevin Behra Spî. 1924 de Yusuf Ziyabek û Xalit Begê Cibrî bi konsulê Sovyetê ê Erzurumê re rûdinin dibêjin em ê Kurdistanek serbixwe ava bikin îdî İngilîza riya Behra Spî girt. Divên em ê Trabzonê de derkevin Behra Reşt. Çawa tune teoriya serxwebûna Kurdistanê? Îro koridora Sulhedînê Eyyûbî an hinek dibên koridora Davud. Îro rayêdarên Başûr û Rojavayê Kurdistanê gerek bêjin em ê vê koridorê pesend bikin di sînorê Ürdünê û İsraîl re em ê bigêjin Behra Spî. Teorî çawa tune ye? Kasî ku milletê Kurd, rewşenbîrên Kurd, siyasetmedarên Kurd pirtûk nivîsîne, tu milletê bindest qisa pirtûk nenivîsîne. Tu dere qala îdeologê devleta dikin. Yani gelek îdeologê devleta Tirkiye jî heye. Teorî parçekirine ev sed salê wan nikanin milletekî ava bikin. û heya taliya dinyê ta milletê Kurd hebe ne İran, ne Irak, ne Suriye, ne Türkiye nikanin milletekî ava bikin. û li rojhelata nêzik ez bi îdia dibêjim. Heta ku Kurdistanek serbixwe tune be aramî nayê herêmê. Ne rojhelata nêzik û ne rojhelata navîn. Ta ku devleta Kurdistanê tune bi tu aramî nehat bira pêşiya me 10 sal din, 20 sal din, 5 sal din ev ê wer şer û pevçûn be. Belê. Bi rastî yani gelek mijarên
دن هنا دمي مجي تيريناكي كو ام بحثا قلق تشتابكن نامه تجبو خورتن کردا ين دناب و روشه دا دجين جبو خونا گوهرتنه که راستین جبو خونا سرخابون و آزادیه چی پیدویه ایرو چی پیدویه سر پارتین کردی لباکور کردستانه که ایرو تب بگرن گور روشه نها و گفن ترکایه و پیلان ترکایه داوی چاوا دوید ریخستن کردا چی سیویل چی سیاسی دوید چی بکن دوید چاوا بخبتن جبو لهمبر پیلان ترکا ببن خودی پیلانه که آن برسوه و پیلانان بده نا پیوه که دوی بره پیوه بو کتبن پیروز ورقالکن بله گاوا یکم جوان ما دوی هشمندی دولت سردست رزگار ببن ام نه ترکیه وینه ام نه عراقینه ام نه سوریه وینه ام نه ایرانینه دوی ام کردستانی بن لحوله حقیقتک کوکی دست خود دریج بکی کان راه جت نیه راستیه که امو داگر کره خو به هفره کانم بپجیرینن جیت نیه یک توش کده لیدن هری دوده تدخوازب کده بچی تمی امن اون کردستانی بن جو کردستان لیبن هرن و کردستان سربخو یکرتی شواره بکن آرمانجا استراتیجیک دفی چیرو که تن دل مده تشتی تن دل تا علاقه دردکی اگر او هشمندیه تایه دوی تو دوی خوشی بیجی هدف آتا استراتیجیک چید به او به یا دو دیا مجار سیاست نه مجار زانینه مجار سیاست مجار ترجیح های مروون زانیست لپی راستیه نه لراستیه دگرن سیاست مدار راستی کوان هیه دخوازن و راستی اخوه ریالیزه بکن جوان کرد دوی راستی اوان کردستان سربخو یکرتی بد خبات اوان آرمان جوان جی به راستیه بکن حقیقت کردستانی راستیه مو دجمنه ما تجاری نابه یک راستیه مو دجمنه ما بگیجین هفدون نپیکانه ام دجمنه هفن او دخوازن مجهوله راکن داگر کرن دجمنه مروباهیه نه ام دخوازن ولات خواه ملت خواه راکن سرلنگا ملت خواه درخن سر دکا دیرو که دوزا روایه راستیه میں راستیه کروایه ایوان راستیه نروانه و هدف وان دجمن مروباهیه جنوساید لهر داره سوجه کی دجمن مروباهیه جوان کرد و خواب باور بن خواب ریخستن بکن پیوستی اما بریخستن شورشگر هنه کشه کردستان به شورش صافی دبه به مفاوضات و به لحفکرن و به چیروک آشتی و براتی صافی نابه لطو دور دنیا کشه ملی به ری آشتی و براتی بان چیروکنا صافی نبونه جبانا اف دولت جوالات درکوی دوی تو مالیت که جهبونا ویر درخی نال باکور کردستان مالیت که جوه دولت را در نخن اف دولت تجاری مرا آشتی چه ناکه یعنی سبا که اوی رابن ام بونه برای هفدو کام آش ببین ام آش نابن تا ولات ما رزگار نبه ملت ما آزاد نبه ام آش نابن جوان ما گرک خوشبان هشمندی
devlet serdest rızgar bikin, Kurdistanî bifikirin, Kurdistanî tev bigerin, ji hevdû rekêm bigirin, ji dijmin rekêm negirin. Yani mesela ji başûr re bêjim yeneke ji PDK rekêm bigirin ne kêmasiye. Her du bi hev re xurt bibin. PDK ji yeneke rekêm bigire jî heman tiştir. Lê mixabin partiyê me ji hevdû rekêm nagirin, ji dijmina rekêm digirin. Yek ji Tirkiye rekêm digire, êdin ji İranê rekêm digire. Ya ji me re lazım em ji hevdû rekêm bigirin. Em yekô tam bibin dewlet xwe bi hiqûqê bi hev re jiyanê li Kurdistanê pabend bin. Ez û tu gelek mijara de divem wek hev nefikirin. Fakat em her du jî endamê milletê Kurdin, ehlê Kurdistanê ne. Divê ez xwe bifikirim ku hiqûqekî min û te bi hev re jiyanê li Kurdistanê heye. Em werte bigerin bi min pêşiya Kurdistanê vekiriye mixabin partiyê me siyasî ne layıqî vî milletîne ye. Gotinê minî dawîn ev e. Belê. Spas dikim ji bo vê derfetê û te daye me ji bo vê axaftinên ji bo van şîretan, ji bo van nerînan hêja Birêz Fuad û Nem. Em gihan dawiya vê hevpeyvînê spasiya germ ji bo tevlîbûna te. Her wiha em Ecî gelek spasdarim bo cenabê te, bo temaşevanên te. Em ê serkevin. Pêşiya Kurdistanê vekiriye, ciwanê me bila xwe bawer bin. Kurdistanek serbixwe û yekirtî qedera me ye, em nikanin ji vê birevin. Dema tu bimînî xwe serçavan. Em bi hêviyê vê hêviyê gihan dawiya vê hevpeyvîna xwe heta hevpeyvînek din bimînin xêr û xweşiyê da. Şev baş.